vegerandina hevsar û bizmê ber bi duayî ka peyvê. Em niha vegerin û bên ser çîroka berîn, kesên ku ji derdê evînê bibûn dilbirîn. Gerçî wisa pir bûn ku bê sînor û bê jimar bûn, hin pêşketî û giregir hin jî ji rêzê û xizmetkar bûn. Lêbelê ji xizmetkarên bijare û berçav hebûn sed xortên serbilind, bejin bilind û bejin zirav. Ji aliyê spîtiyê ve her yek wek rojek, bi peyv û zimanê xwe jî her yek dilsojek. Bi gihîştina xwe her yek weke hîveka tijî bû, bi xweşikiya xwe her yek weke sîngê şahek spehî bû. Hemî evîndar bûn ew, hem jî daxwazkar, hemî dilxwaz bûn ew, hem jî heweskar. Lêbelê ne bi çavnêrî û dîtin, tenê bi qalkirin û bi bihîstin. Hemî di xizmeta mîr de bûn, jêra xizmetkar bûn û bi vî awayî hemî ji razê hev xweş hayedar bûn. Serrêz û serwerê wan xortên wek periyan, sertacê wan xortên ku bi firîşteyan dişibiyan. Xortek hebû jêre dihat gotin Tacdîn, çi ciwanek bû, guhderzê zemanê xwe bû, fêris û bêlewanek bû. Nesla wî esl û malmeziniya wî kifş û eyan bû, ew serdefter û serwerê kûran bû. Ji bavê wî re dihat gotin Eskender, lêbelê ereba jêra digotin Xezenfer. Lewra ew bi mêraniya xwe wek şêr bû, roja şer ew hezar mêr bû. Tacdîn du birayê wî hebûn, her du jî fêlbaz. Dekzan û xasûk bûn, dişibiyan du teyrên baz. Tim û tim dilên dijminan disotin, ji yekî ra arif, ji yê dî ra jî çekû dihat gotin. Lêbelê wî ji nav hemî kesên pêşketî û kesên ji rêzê, ji ew çend bav û ap û bira yên xwediyên wê hêzê, xortek giribû bira ji bo xwe, na ez şaşim giribû cira ji bo xwe. Roja ku wî ew bira nedîta, dibû wek şeva ku cira nedîta. Dinya li wî bicarek dibû tarî, ew bira dibû wek roja ku winda bibe û neke diyarî. Ew hevalê kêfxweşiyê bû ji bo Tacdîn û jêre hevxem bû. Serlêgeriyayî bû bi xeman, navê wî jî Mem bû. Mem jî ji Tacdîn re hevgirtiyekî temam bû, ne wek bira bû, ne jî wek bav û mam bû. Gerçî ew her du birayên axretê bûn, lê ji hev ra wek dinê û axretê bûn. Bavê Tacdîn di dîwana mîr da wezîr bû, Mem jî kurê kargêrê dîwana mîr bû. Ew her du genç hevgirtî û ji hev ra dost bûn, ew her du bira bi hev ra rast û durust bûn. Yek mecnûnê zeman bû, yek jî Leyla, yek wamiqê dema xwe bû, yek jî Ezra. Ew dostên ji dil bûn, ne serserî bûn, ji hev ra wek rojê û stêra mişterî bûn. Çi dostanî, çi destbirakî û çi jî biratî, nabe bi peyvên vala, bi şalûzî û dirûtî. Dostanî ne hêsan e, zor e û tijî dijwarî ye, amanc û daxwaz ji dostaniyê wefadarî ye. Eger paşêtiyê nîşan nedî wê wefadariyê, ji destpêkê ve mede ber xwe wê dijwariyê.